Zihniyeta kevnara kevneşop a 5000 sal ku li ser civaka hatiye meşandin, bi taybet di nava wê de yê ku di serî de li ser jinê hatiye meşandin, hatiye perçiqandin, hatiye tunekirin. Ji ber wê li ser vî esasî pêvajoya nû, merheleya nû ya ku em tê de derbas dibin, bi taybetî jî wekî hereketa me Tevgera Azadiyê di pêşengtiya jina azad de, jina tekoşer de, li ser vî esasî tevlîbûna me ye ku hatiye çêkirin, tevlîbûna vê dewrê ya ku hatiye çêkirin, dibistana fikr û felsefe û raman ya ku bi sekna jina azad, jina tekoşer, jina xwedî sekin ya ku bibe bersiv ji bona vê pêvajoyê hatiye çêkirin. Perwerdeyên ku hatine dîtin perwerdeyên siyasî, leşkerî, îdeolojî, zanistî. Em di wê hêvî û wê baweriyê de ne perwerda ku hatiye dîtin heval di nava pratîkê de bi cî bînin û hemî rolê ku dikeve ser milê wan de bi seknekî, bi çand, bi exlaq, bi zanist ku em bikaribin bibin bersiv ji bona merheleya ku em tê de derbas dibin. Em bi dawîkirina vê dewreyê li tevahî hevala pîroz dikin, em dibêjin bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bêjî serok Apo, bêjî serok Apo. Bi can, bi xwîn em te re ey serok, bi can, bi xwîn em te re ey serok. Jin jiyana azadî, jin jiyana azadî. بنور فلسفة القائد أبو. من أجل أمة ديمقراطية. من أجل أمة ديمقراطية. وسوريا فيدرالية. وسوريا فيدرالية. وكردستان حر. وكردستان حر. صفا وناضل. صفا وناضل. ضد كل الهجمات الداخلية والخارجية. ضد كل الهجمات الداخلية والخارجية. سأتخذ دفاع المشروع أساسا لي. سأتخذ دفاع المشروع أساسا لي. على هذا الأساس. على هذا الأساس. التدريب الذي تلقيته. التدريب الذي تلقيته. في أكاديمية شهيدة بيريفان. في أكاديمية شهيدة بيريفان. سأنضم إليه بكل جسارة. سأنضم إليه بكل جسارة. وبقرار قوي. وبقرار قوي. على هذا الأساس. على هذا الأساس. للقائد أبو. للقائد أبو. شهداء الثورة. شهداء الثورة. يا باجي ويا باكي. يا باجي ويا باكي. ولكل وطني. ولكل وطني. ولجميع رفاقنا المناضلين. ولجميع رفاقنا المناضلين. وعلى شرفي وسلاحي. وعلى شرفي وسلاحي. أقسم. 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 Navê min Arjîn Canşêr e. Ez ji Efrînê me. Sebeba tevlêbûnê min ji YPJ re ku ez welatê xwe Efrîn, serê Kaniyê, Girê Spî rêzgar bikim û tu carî em ji dijmin re nehêlin. Dema ku ez tevlî perwerdeyê bûm, di perwerdeyê YPJ di Akademiya Şehîd Bêrîvan de bi rastî min tişt nedizanî, lê piştî ez tevlê perwerdeyê bûm, pir tiştî li min bandor kir. Rihê hevaltiyê li min bandor kir, bi rastî rihê hevaltiyek pir xurt tê de hebû. Fikir û felsefeya seroketî û meraqa wê ji rêzgarkirina jinê re bi yanî ev tişta pir bandor li min kir. Ez soz didim ji Serok Apo re ez ê li ser riya wê, ser riya azadiyê, xeta azadiyê ez ê bimeşim û ez ê hemû jinên bindest, jinên kole jî rêzgar bikim û welatê xwe Efrîn jî serê Kaniyê û Girê Spîn jî rêzgar bikim, tu carî ji dijmin re jî nahêlin. Allah.